من ئەمڕۆ وەکو ئافرەتێکی کورد هاتم دەنگی خۆم بدەم، خۆشبەختانە پرۆسەکە زۆر بە چاکی و بە سەرکەوتوویی بەڕێوەچوو، هیوادارم گشت کوردێک لە هەموو شوێنێک کوردستان بێن دەنگی خۆیان بدەن، بێگومان هیچ فشارێکیم هیچ حزبێکم لەسەر نەبوو. لە بەیانی سەعات هەشتەوە چاودێری بنکەکانی دەنگدانمان کردووە، خۆشبەختانە تا ئێستانەکە هیچ خوروقاتێک و یانی شتێکی بەرچاو نییە. Hindî tu bê jî hin keyfa me hat. Em hosta bên, dengê xwe bidin, keyf, lezet, xoş bo miletê xwe. Me divêt miletê me bi ser kevît. Me ji va tengaviya bîn te derê. Miletê me jî, serokên me, rêberên me hemî çavê xwe bidene vê şe'bê. Ev şe'ba hozan wefî xwe pavêne agirî belê. Xwe pavêne avê belê. Vica ma bila ew jî çavê xwe bidene me, em jî dê çavê xwe deyîn û dê her gav ên denga deynê û dê em fîdayê tu anîn û yê vî milet ew jî çavê xwe bila bidene me û mala we ava. Daxwazê sercem xelkê Kurdistanê dikin ku vê vê proseyê bi cidî welgirin çiko proseyeka niştîmanî neteweyî demokrasî ye ku ev rike millet biryarê dê datin ka dê kî paşeroja xerîta siyasî ya vî welatî destnîşan kir. Ev rika wek keçeka Kurd spêdê rabû min xwe berhev kiriye bû dengdanê û min dengê xwe jî da û ez geleka serbilind im wek xişka şehîdî, keça pêşmergehekî, xişka birîndarekî ez ev ri hatîme dengdanê bi serbilindî dibêjim bijît Kurd, bijît Kurd û Kurdistan. Her dengek bo me misteqbelê me diyar diketin û nîşan didatin. Em xwe vetin çarenivîsê xwe diyar bikin û her yek ji me jî dengê xwe bidatin da ku senga xwe di Kurdistanê de diyar bikin û em hemî bi serkeftiyane dengê xwe bidin. پێویستە لەسەر هەموو کوردێک دەنگ بدات، چونکە هەموو گەل و نەتەوەیەک بەهۆی دەنگدان و قەبارە و شێوەی دەردەکەوێت. ئەم دەنگدانە زۆر بە هێمن بە ڕێک پێشی بەڕێوە دەچێت، ئیشاڵ بە ڕێک و پێشیش بەڕێوە چووە. دەنگیش دەدەم ئەو پەڕی بە شانازیەوە بۆی ئیشەڵا لەو کەم و کەسریانە و لەو نەهامەتەی نەجاتمان ببێ.